Ji xwe ev dinya em li ser dijîn ha ev kewkebe 70% pêtir av e. Lê sîraa van welatan qoçana wan hemû li ser vê axa kêm bûye ku niha pêtirî 7 milyar beşer li ser dijîn. Ewa li bin vê axê samanên sirûştî bi taybetî jî ev devera em tê de jîn bara pitirê sîra ser vê bû. Piştî ku 2010an ji aliyê Îsraîlê Qubrusa Yûnanî hatiye keşifkirin ku Rojhilata Derya Naverast gaza sirûştî gelek tê de ye, nav tê de ye. Êdî niha sîraeke cidî li ser wê ye bi taybetî Tirkiyeyê. Ji xwe Tirkiye her sê qarên sereke Efrîqa û Asya û Ewropa bi hev girê dide. Eger Tirkiye gaza sirûştî li wir bi dest bixe, bêguman dê qazanc bike ji ber ku bi milyaraha dolar heta tê gotin pêtirî 10 milyar dolaran salane Tirkiye gaza sirûştî li welatan dikire. Ev sîraa niha li ser Derya Naverastê ye. Digel birêz Doktor Azad Doskî, şirovekarê siyasî li bajarê Duisburg yê Elmanya dişopînim. Doktor dema te baş be, tu niha li Ewropayî. Ewropa qels e li van teserefatên Tirkiyeyê wek ku ew dibêjin tecawizên wê li Rojhilata Derya Naverast taybetî ji aliyê Yûnanê. Daxuyaniya Macron jî te dî, serinca te gelû. Ev demê hewe baş pê xweşhal im ev rike em li gel hewe û gel bînerê hewe babetekî gelekî giring e li Ewropaş wekû li minteqa Rojhilata Derya ya Spî gelek ev babete azar pê hatiye azarkirin. Ewropa dîtina min ku ev e demekî dirêj e ya hewl detin ku ev kêşe gelek berfireh nebitin çunku Tirkiye piştî ew têgihiştina navbeyna wê û navbeyna Lîbya îmza kirî 2019 ev kêşe bi rastî berfireh bû, mezin bû û bû çunku bi şêweyekî serekî ev welatê dewroberê bi rastî Deryaya Spî berî hingê wekû raporta we jî diyar kirî li 2010 dest pê kiriye we Tirkiye divêt behra xwe ji vê wextê dibêjin Derya Spî divê wergirtin. Dîv da heke em bên sehkeyînê ku ew welatê ku kêşe heyî bi şêweyekî yekser di vî babetî de wekû Misir û Yonan wextê em behsî Yonanê dikin yanî em behsî Ewropa dikin ku endameke li Ewropa de û ev kêşe navbeyna Yonan û Misir jî diyar kevin bû ew 15 sal bûn neşayne xişteyekê biçêkin Deryaya Spî de ji ber çi ji ber her carekay dizivirîn û jêderekê serekî ye bo neftê û bo gaza siruştî ku hindek teqdîratê aborînasa dibêjin zêdetir 122 trilyon mitr mukeeb bes gaza siruştî ya hey li vê parçeya avê de her wisa nêzîkî 107 milyar bermîla neftê ye heye. Teb'en ev e di guhrankariyeke mezin êxte mesalihê temiya û taybetî Ewropa çunku Ewropa heta ku vê gavkê jî îtîmada wê sed li sedê teqrîben em şên bêjîn ser Rûsya ye bo gazê û ew kêşeyeke mezin e bo wan ji ber hindê heke em bên sehkeyîna welatên Ewropî ev rike hemiyê piştevaniya Yûnanê dikin bo piştevaniya hemî mafê xwe dikin û piştevaniya mesalihê xwe dikin. Em bînîn Ewropa di rolê wê roj pişt rojê mastir lê êt û berfirehtir jî lê êt. Belê doktor taban tu dizanî yanî Derya Naverast gelek welatên din li ser in heşt welatên Erebî li ser in. Misrê li ser e, Cezayir li ser e, Sûriye li ser e, Tunis li ser e, eneke nehêne bîra me Mexrib li ser e, Lîbya li ser e, Îsraîl xwe jî li ser Derya Naverast e, Lubnan jî li ser e. Yanî ev welata jî xwedî berjewendî ne heta li welatên Ewropa ve Fransa ye, Îtalya gelek welatên din ji bilî Yunan li ser Derya Naverast in. Gelo ma ev welata jî xwedî berjewendî nîne ma ve jî nizanin wisa taqeyeke haîl di nava vê behrê de heye. Ma Tirkiye dikare bi serê xwe her tiştekê bike, tecawiza hidûdan bike, dîvda gefan jî bike? Dirist e. Ez di vê dîvçûna te sed sedê li gel hewe me û ev e hemî kesên pispor jî li gel vê dîvçûnê ne. Ev rike Tirkiye cihê daxê ye piştî sistemê wê hikûmdarî hata veguhastin ji sistemê parlemanî bo sistemê serokatî. Serokê Tirkiye gelek biryarêt yek take kes didetin û evê kêşeyeka mezin ya çêkirî bo van welatên dewrober hemiya ew ê te destnîşan kirîn. Çunku ev welatê te ji 2010 yanî wekû mastirîn întacê gaza siruştî li Misrê ewîdiya Tehran bû û teb'en întacekî zixm yê hey Misrê her wisa Lubnan jî vgavkê ya dest pê diketin bo bahra xwe wergiritin li vê parça avê de hemî welat dewrober Îsraîl Aslan îtîfaqî kir li gel Misrê hemî ji ber vê behra wê jî da bi şêtin bi xwe muhafazeyê serketin. Ev dîvçonê te hemî dirist in û kêşa Tirkiye ez bawer dikim kêşayeka mezin e. Tirkiye ev rûke ne ew Tirkiya berî em bêjîm 4-5 saleka ye. Tirkiye hatiye veguhastin bo sistemekê takakesî û ev dê kêşet mezin çêkir. Çimku hilfin NATO heke bên sehkînê bilayê cengî ve bilayê eskerî ve nisbet Ewropa bi tenhê madda du madda çar tê de dê diyar ketin divêtin şer neçêbin navbeyna endamê wê. Belê çi ew îdia nadetin Rêka nadetin ku wî şerî bi rastê rastî netin. Ji ber hindê ev rike heker bê sehkeynê destpêkê Merkel şiya bû demeke kurt vî babetî bi rastî net, paşînekê vegavkê reîsê Fransa quwetî hatiye di vî babetî de. Her wisa wekû min diyar kirî eno Misir we Yunan wextê ewan jî Têgihiştinek navbeyna xwe de îmza kirî, mebest pê ew e her welatekî divêtin mafê xwe biparêzitin. Li vê vîdya siruştî wextê dibêjin ji xazê we ji nefta li vê Belê belê doktor tu zanî heta yasayeke neteweyên hevgirtî jê ye sebaretî hedûdên avê. Lê Tirkiye jî welateke giring e em ji vê bîr nekin. Jeopolotîka Tirkiye, jeostratejîya Tirkiye gelekî giring e. Tirkiye Sê kişwerên zindiyên vê dinyayê bi hev re girê dide. Dikeve ser beriya ser derya naverast, behra Îcê û behra Reş jî heye. Yanî Tirkiye dibêje ez ê bi cidî bim ku berjewendiyên xwe li vê behrê biparêzim. Tu zanî jî eger Tirkiye taqeka bi vî awayî bi dest ve bîne dê be çi welatekî aboriyê zebelah li deverê. Yanî bi dîtina te êdî Tirkiye xutatên xwe berdewam nake gelo? Wan dê te stop kirin. Ekîd vêt em ji bîr nekin xaleka gereka giring ya hey girê dervê babetî me. 2023 dê Îtîfaqiya Lozan jî bîmahî ve êt. Îtîfaqiya Lozan destê Tirkiya girtiye bo van babeta hemiya. Îtîfaqiya Lozan ev e ku emrê wê goya sed sal 2023 dê bîmahî ve êtin we di Tirkiya quwet de ête minteqê de. Belê bi dîtina min cara kalî dakokiyê dê serkevin. Ku Tirkiya piştî sistemê take kesiyê nemaye wekû Tirkiya caran. Ez bawer dikim ku dê quwet jî muhawelê ketin vî tiştî bi dest xwe ve bînitin û eve dê hêletin welatên Ewropî hemî dijî wê birastin. Heke em bên sehkeynê ev rike li vê parça ava giring de Emrîka ya dîr e ji vê siyasetê ev rike. Emrîka piştî êşa korona belave bûyî wekû hîn hemî jî û hemî xelk û hemî cîhan jî dibînitin, hîç rolekê mezin nemaye hevdegavkê, rolê wê dê diyar bi dîtina min piştî întîxabatê Emrîkî. Ji ber hindê ev rike me ya hey Ewropa, me ya hey Rûsya. Rûsya divêt ev vê xalê jî diyar bikim. Boçî Rûsya quwet tê te tê de? Çunku 100% xaza Ewropa ji Rûsya ye. Ji ber hindê Rûsya divêtin hemî mafê xwe biparêzitin û ya tête di babetê de û we di quwet jî ête di vî mewzûî de. Careka dî dibijîn Tirkiye wextê tehdîdê diketin bi eskerî ne mena wê ew e di şerê xwe ketin. Çimku şer tiştekê divête axir biryar Tirkiye wergiritin. Ebeden ne masleheta Tirkiye. Belê Doktor Kewata te behsê Îtîfaqa Lozan kir. Taban Kurdan zerer gelek li Îtîfaqa Lozan kir bû tu zanî. Îtîfaqa Lozan taban hint welatên din jî ki yanî behsê careke din dirûst bûna sîraatan li ser deverê tête kirin. Careke din welatên mîratgir, welatên îstîmarên berê yên deverê careke din qesta deverê dikin bo nimûne hatina Macron bo Lubnan bo Iraqê gelek daxuyaniyên wî yanî rolê ve Brîtanya di ortê de ye. Heta Rûsya tu dibînî Rûsya hewleka cidî dide tewecuda ya bi quwet na li Rojhilata Navîn heye. Heta eger pirse babetekê giringtir jî îtîfaqa navbera Îmarat û Îsraîlê vebûna han welatên din yên Erebî digel Îsraîlê ku dizanî Îsraîl jî xwedî rolekê giring e, Îmarat jî xwedî rolekê giring e. Kewata hevkêşên vê deverê dê berevkî veçin gelo caran tundtir nabim dîn nate? Eve diyar diket bo me ku ev sîraa ne bes tenê sîraeke aborî ye, belê sîraeke aydolojî ye, sîraeke mêjûyî ye, ev sîraa te hemî dikevine nav êk de. Ji ber hindê ez ê dibînim ev rike Tirkiya dibite wekû çawa Amerîka şiyaye di van deh salê dîma hêkê de Îranê li heta ku radeyekê bi rastîne. Ez bawer dikim piştî 23 dê Amerîka dest pê ket kêşa serekî di vê mintiqê de hemiyê dibite Tirkiya û siyasetê Tirkiya çimku siyasetê Tirkiya Amerîka diyar dikin ku dîtina wê û tumuhê wê ne heta radeyekî ye belê dîtina wê û tumuhê wê gelekî ya dîr e û tekîd ser wê jî wezîrê. Dîfaê Tirkiye wextî Lîbya gotî ku ev erdeyê bapîra ye û em ê tatîne vê dekê jê naderkevîn ev e dakokiyê diket ser wê têbîniya te diyar kirîbû bînera ku ev ev kêşa Tirkî ez bawer dikem roj pişt rojê di mastir lê êt û berfirehtir jî dilê êtin û ev e narastitin çunku ev xerciyê di gavkê Tirkiya diketin û van sefîna firê dikete. Li rojhilata Derya Spî de û ev xerciyatê ew dike Tirkiye wekû sîstemê Ewropî ye her tiştekî xerc kir vê beramberî wê bi xwe mifayê bibînetin û ev mifaye he heta heke bigehte merhela şerî jî bi şerî jî serketin. Fe ez tekîd dikim ser wê dirkê ku ev minteqe ya kefte di qonaxeka xirab de Wek dîtina min Tirkiye li vê qonaxê tenê narastitin û dê muhawelê ketin ku gelek dîrtir jî biçitin û ev kombûnê têne kirin çi ji layê Ewropa ve çi ji welatê dî ve çi tedexulatê Misrê û her wisa Yunan û welatê dî ev hemî nîşaneke ku lawaziyeke mezin Tirkiye ya xistîye di minteqê de piştî wê têgihiştina navbeyna wê û Lîbya di van hemû sîraatan de di van hemû kêşme kêşmên li deverê de hene Tirkiye teqrîben bi tena serê xwe maye. Yanî tu welatekî din piştevaniya nake ji bilî Qetar ew jî Tirkiye Qetarê diparêze. Lê tehdîda welatên Erebî ev pênc welatên ku hevdu girtiye hîsarê xistiye ser. Digel Lîbya quwetên serraş ku heke piştevaniyayê nebe dibe hefter demeke ew ji Lîbya jî derê xistba. Yanî gelo welatên din jî xwedî berjewendî ne di vî çarçovî de kewata 2023 an jî te behs kir heta hingî Tirkiye dişê bi serê xwe bike miqama van hemî krîz û qeyrana bike. Wekû dîtina min Tirkiye ya ketiye di rêkeka xirab de. Di vê merhelê de Tirkiye wextê dikevte di vê rêka xirab de dê wekû Îranê di xwe tûşî kêşek mezin ket. We divêtin di vî wextî de jî paşnekê ziyaneke mezin digehte. Wekû hemî dizanin aboriya wê lawaz bûy, wezî wê siyasî lawaz bûy. Vê gavkê piştî evê sistemê saroxiyê yê Rûsya îne nav welatê xwe de wezî wê li gel Emrîkayê lawaz bûy. Tirkiye ya li beref wê qonaxê de çit wekû Îranê ya bite take dewleteka tinê we ew piştevanê wê jî hemî lay aydolojî ve ne heke em vê sehkeyînê çi Qetar bit çi Lîbya bit hemî mecmûa îxwana ye û eve jî kêşeyeka mezin e. Ji ber hindê ev rike Tirkiye Fi'len wecihê xwe yê diristî diyar kirî. Pêngaveka danaye Sûriya, êka danaye dibêjin Qetar, êka danaye dibêjin Lîbya, êka danaye her parçeyeka Iraqê ev rike muhawelê dike daxil bitin ev erdê te hemî ku ew danitin ku ev e hemî parçeyê wê ne û vê careka dî bizivrîn te ve û ev hizra û ev dîvçûne ew e û wethêlit Ewropa ev rike bi tundî bi rast li beramberî Tirkiya wethêlitin Ewropa çimku ev hizrê te hemî nîşan in bo rêkeka xirab ku subahî dibite Belê belê diktor pirsa min ya dawî ye ke bi kerema xwe bi kurtî cavdê diktor tu li Ewropayê niha tu li Almanyayê taban Almanya yekê ji welatên bihêzên Ewropayê digel Fransa û hin welatên din. Ewropa dibêje eger Tirkiye êdî wekû Ewropa dibêje destberdarê van destdirêjiyên xwe nebe hin uqubên tund di rê de ne uqubên tund yên dijwar. Dînata eger Tirkiye berdewam be bi rêya uquban Ewropa dikare stop ke? Dikare çi bi serê Tirkiye bîne? Uqubat, uqubat dê rolê xwe hebin, tesîra xwe hebin, belê bo demê dirêj. Hema bo demê kurt uqubat nîşan ser wê dirkî ev e Îran. Îran ev e çendîn sal e li ber uqubatê Amerîka ku meztirîn dewlet e Bişêtin uqubata dande ser her welatekî dî. Ewropa hindî dest pê ket uqubata ser Tirkiye di ser kesa danet ser dibêjîn mawanê wan da danetin ser sefînê wan de danetin yanî uqubatê wan bî şeklê mezin nabin dîtina min weko Emrîka. Emrîka heker daxil bû uqubat danane ser Tirkiye bi dîtina min dê tesîreke mezin li Tirkiya ket û aboriya Tirkiya ket. Çunku Tirkiye bila em ji bîr nekeyn bi layê aborî ve jî dîsa wekû welatê Ewropiyê pêşkeftî ya sînaeteka pêşkeftî ya heye. Dirist e lawaziya ketiye di van çar pênc salên dîmayê de. Belê eger em hatîne tewerê uqubata uqubat dê tesîra wê diyar bit belê bû demê dirêj nebû demê kurt. Belê. Birêz Doktor Azad Doskî şirovekarê siyasî li bajarê Duisburg yê Elmanya digel me bû. Gelekî spas doktor dema te xweş be. Dem baş.